Celal Talabani Wikipedia Celal Talabani Celal Talabani بسوراني بلا جلال طلبانی به عربی جلال طلبانی زاین 12 سرموازê 1933 li gundê Kelkanê Silêmanî mirin sisiyê Kevçerê 2017 li Berlînê. Almanya Siyasetmedar Kurd û Serokkomarê Iraqê ye. Jinenîgarî Talêbanî di sala 1933 de li Başûrê Kurdistanê li gundekî girêdayî Dokanê şidayîk bû. Xwendina xwe ya destpêkê û navîn Xwêsinceq û ya lîseyê li Hewlêrê û Kerkûkê qedand. Di ciwaniya xwe de Talêbanî beşdarî xebata siyasî bûye. Ew di sala 1951 de weke endamê Komîteya Navendiya PDK hate hilbijartin. Di 1953 de wî li zanîngeha Bexdayê dest bi xwendina hiqûqê kir û li gel hinek hevalên xwe yên xwendekar bi awayekî dizî Yekîtiya Xwendekarên Kurdistanê da mezirand. Di sala 1956 de ji ber xebata xwe ya siyasî dest ji xwendinê berda. Sala 1961 li gel Mele Mistefa Barzanî dest bi şerê çekdarî kir. Pişt re ji ber cudabûna bîr û baweriyên siyasî di navbera wî û Mele Mistefa Barzanî de di 1964 de ji PDK cuda bû û Partiya Şoreşgerî ya Kurdistanê da mezirand. Di sala 1970 de piştî peymana 11 Adarê careke din li Mele Mistefa Barzanî vegeriya. Piştî têkçûna peymana 11 Adarê bi navbera Kurdan û hikûmeta Iraqê de di sala 1975 de Talebanî Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê hava kir. Celal Talabani bi keça nivîskarê navder İbrahîm Ehmedo Ahêro xanimre zewcî ye. Di 6 Avrîla 2015 de Talabani bi hilbijartinê bû Serokkomarê Iraqê. Di 20 Rêbendana 2019 de ji ber tedawîbûna Talebanî ew birine Almanyayê. Çavkanî Rûdaw Celal Talabani koça dawî kir. Çavkanî herî mezin Wikipedia